Wezîrê Bergiriyê yê Tirkiyê ragihand ku welatî wî hemû amadekariyên xwe yên pêwîst ji bo şerê PYD û PKK'ê li bakurê Sûriyê kirine û tekez kir ku ew ê karên xwe li Minbic û rojhilatê Çemê Feratê bikin. Wezîrê Bergiriyê yê Tirkiyê Xelûsî Akar di gotareke xwe de diyar kir ku ew amade ne ji bo derbasî rojhilatê Çemê Feratê bibin û paqij bikin ji tîroristan lê heta dema wê were. Akar herwiha eşkere kir ku armanca Tirkiyeyê bi tenê pkk û PYD'ê ne û tu kêşe û nakokiyên wan bi Kurd û Erebên deverê re nîne û PYD û PKK'ê tometbar kir bi guhertina rastiyê. Akar tekez kir ku kêşe û nakokiyên Tirkiye bi Kurd û Erebên deverê re nîne ku bi gotina wî ew wekû yek laşî ne li gel Kurdan û her dem gepa nanê xwe par dikin û da zanîn ku armanca wî bi tenê tîrorist in li gorî gotina wî. Derbarê pêşeroja Rojhilatê Çemê Feratê bi giştî û bajarê Minbic bi taybetî, Akar diyar kir ku pêwîst e çekdarên PKK'ê ji Minbic bi zûtirîn dem derkevin û da xuyakirin ku rêkeftina Adana ya ku di navbera Şam û Enqere de hatiye îmzekirin rê dide Tirkiye ku operasyonên leşkerî di nava xaka Sûriyê de li dijî çekdarên PKK'ê bi kar bîne. Di dawiya gotina xwe de Xelosî Akar serbar kir û got ku ew amade ne ji bo paqijkirina Rojhilatê Çemê Feratê ji tîroristan û da zanîn ku Tirkiye rêzê li yekrêziya xaka Sûriye û Iraqê digire.